Jina koçber Henîfe Mihemed piştî heft salan serdana gundê xwe Qasimiyê li rojavayê Til Temirê kir, di dema serdana mala xwe kir Batmay ma. Henîfe Mihemed diyar kir ku wê mala xwe û malên gundiyan jî wêran kirî dî got, divê hikûmeta demkî ya Sûriyê û rêxistinên navnetewî jî ji bo van zirarên bi mal û milkên gundiyan vedîtin alîkariyê pêşkêş bike ku karibin malê xwe ji nû ve sererast bikin. Çûm li gund sekinîm, ez wer cemidîm, ez li wê derê giriyam. Ez sekinîm, ez newêrîbûm ber xênî biçiyamaya. A ev xaniyê me yadê, dîwarek mayî. Ev xaniyê me ev çar xurfe a di vê rêzê de bûn. Ev aya giş raştinê kirine satirê axê, ava satir bayê. Rok ji riya û got çete hatin ser me digirtin. Em pîrek berê derketin. Pîrek û zarok em derketin em çûn Hesekê. Em li vir nesekinîn. Got bera pîrek û zarok ji nav destê me derkevin û zilam li gund man. Wexta ku pîrek tê kevna destê wan gelkî zehmet. Sê xanî me li Xatûna guhertin. Me yek li Hesekê em ketênê em derketin bû çar. Û em hatin vir li Hemra ev du xanî. Û li Hara Gaziyê xaniyek em me giş guherîn. Heşt xanî heta niha me xeyrandin. Heft heft xanî me guherîn. Di heft sala de me heqa xanî guherîn. Xaniyê xelkê ne, malê xelkê nabe ê me re. Çete tê de bû. Dewleta Tirkî bi ser me digirt. Ma ne şixulê heneka bû. Ne me re bê me re ji ber malekê reviya ya em û eşîrekê bûn. Dewleta Tirk bi ser me digirt. Hesnê xaniya xanî giş bi komrêsa Ew çementa ser wan şikenandinê, giş a bloqê ahwe rênê blok, ew hestin giş birîn û birine. Tiştek tune yî. Beş hinek xanî hene te dî beş tin alim qeweta wan tune bû û ji xwe ser wê kirine çemento ne. Ewana ku dibê aleta ku bi wan re heye ew beş jê kişandinê seqfî hatî xwarin. Em ê ana vegerin ku heya paqij nebe, heya ew mayîn dernekevin, heya ew satirê axê ma xabeyî bûyî xabe em ê vegerin ku. Rewşa madî tune ma baş der dibên çi madî tune xalis tune. Yanî em dibên ji xwe têkevin çadirekê. Ê ka yanî munezeme hebin alîkariyekê me re bikin em ji xwe re vegerin em du xurfa lêkin em ji xwe re yanî tê hema bistirin. Em qesra naxwazin, em binayeta naxwazin. Bes du xurfa em ji xwe tê dibistirin hema. Heta ku alîkarî me re nebe, ji alî dewletê de, ji alî munezemeyê ji derve de em nikarin vegerin. Yanî hema bera ha qala serê kaniyê bikin û gundewarê bê vegerin û ha yanî gelek nikarin vegerin. Û xas em ê me bi car kêm nikarin vegerin. Ji ber ku tiştekî me tune. Em her ber vê roka havînê, va sê me havîn û her wêja zivistan ser zarokê me dibe. Yanî em nikarin xwe ji vir berdin heta ku teewîdek ji me re neyê.